Ew tawanbarê teşqele li mala xwe kirî û bo diyar kirî ku hatiye revandin ji layê çend kesan ve danpêdan bi tawana xwe kir ku bo meremên madî ev tawane encam daye. Berî du heftiyaya hawelatiyek nivîsîngeha me nehêlana gunehbariya Maltayê hazir bû. Skalek tomar kir em tê gihandin ku birayê wî yê hatiye xetifkirin ji layê hindek mirovê nenas ve. Me doza wî bi rê ve bir û me dîvçûn ser babetî kir. Bi zîtirîn dem me şiya em cihê ewî kesî destnîşan kin bi harîkariya nivîsîngeha nehêlana gunehbariya Xabûr li Zaxo. Ew kese jî hotêlekê de li Zaxo me desteser kir. Piştî me vekolîn li gel ewî kesî kirî ê ku hatiye xetifkirin. Wisa diyar bû ew kese nehatiye xetifkirin. Kuşmekî para vê bû, hez nekir ewî pareyê bideta xêzana xwe. Ew pare bo meremê xwe şexsî kar înan. Ji ber ku wî kesê he sê şev û sê roja kes û karê xwe û polîsê Duhokê êxistibûne hînzarê de berdewam lê digeriyan. Dadgeha Vekolînê li Duhokê bentekî taybet li ser vekir ew jî bendê 248 e da bigihte sizayê xwe. Berî du zbaa bû ez ji Zaxo hatim hinde pare gel min bûn. Min jî min jî rêsala bi mal ferê kir min got hindek ez ê xetif kirîm. Hindek ez ê xetif kirîm. Careke de çûme Zaxo sê şeva soma Zaxo. Mal matirsî kete ser mal jî mal şapin û Min xwe bi hejê xwe şapirîn dîfin vebûn. Şova ez ê xetif kirîm. Min rîsala serê sê roja bi bava firêt kirin. Min got sohbet xir ev e ye. Min tasîrê jî bo firê kir min got ez ê lepê tona da. Ev xwe çi tişt jî min got dê min kujin. Ev xwe çi tiştê wisa nebû. Min gotî jî elif ses werin dê min kujin dê kelexê me avêne aqarê a kirê. Û ev xwe çi tiştê wisa nebû. Hemî tişt jî ji berhindê bû. Me ev pare xwar bûn ji berhindê me ev tişt lê min kiribû. Eva min kirî xir film bû. Ez bi gavê jî peşîman im ser vê xeletiya min kirî.